Li ser kuştina rojnamevan Wedat Hisên Desteya Serbixwe ya Mafên Mirov li Herêma Kurdistanê zêdebarî îdanekirina wê tawanê daxwaz dike tawanbarên wê tawanê peyda bikin û bidene dadgehê. Desteya Serbixwe ya Mafên Mirov revandin û kuştina Wedat Hisên îdane dikein û bi tawaneka mezin li qelem didein hember pîşeya rojnamevanî hemî kesek dilgiran kiriye. Desteya Serbixwe ya Mafên Mirov daxwaz dikin her çi zî dezgehên emnî ve kolîna hîr ji rîdanê û çawanî û cûrê revandin û kuştina wî bikin û tawanbaran radestî dadgehê bikin û bo raya giştî belav bikin. Ji layê xwe jî wek erkê xwe ji çavdêrîkirinê û berevanîkirinê ji azadiya raderbirîn û rojnamevanan ji nêzîk ve dîvçûnê û çavdêriya wî keysî dikin û li gel layanên peywendîdar li ser xetê dê bîn û çavdêriya qonaxên vekolînê dikein. Ji layekê din ve Senterê Mîtro bo berevanîkirinê ji mafê rojnamevanan daxwaz kir. Vekolîna cidî bo dîtina bikuje rojnamevanî bihête kirin û ragihandina bît civak bêdeng bît di ast kuştina êdî bi her egerekê bîtin. Herwesa ji layekê din ve Înstîtuta Work bo geşepêdana demokrasiyê de ragihandinekê de terorkirina rojnamevanî şermizar diketin û terorkirina rojnamevana û kipkirina dengê azadiyê di borî de û niha jî de bûye cihê şermizariyê bo desthilatdaran ku nikarin rojnamevana biparêzin. Di pişkeka diya beyannama xwe de dilgiraniya xwe hember wan hêcete û sînaryoyên saxte nîşa da ku hemî carekê berpirs û layanên emnî bo veşartina terora rojnamevanan bi kar dînin û radigehînin. Roj bi rojê li vê herêmê demokrasî di paşvekêşê de ye, lewra pêdivî ye her çi zî tawanbar di dadgeheka aşkira de bihêne dadgehkirin û rêgirî bîtin ji danana sînaryoyên dubare piştî şehîdkirina rojnamevanan. Êdî guhdarî pêkînana bi nav lijnên vekolînê ji tawanê nebîn, ewa pêdivî ye di vê qonaxê de karê xwe biket, saziyên girêdayîne bi vekolîna û dadgehin, daxwaz ji rêkxiraw û demokrasîxwazan û hemî rojnamevana kir bêdeng nebin û berdewam bin li ser helwêstê medeniyane bo sizagihandina wî destê rojnamevan û dengê azad teror diketin li Kurdistanê. Selah Xidir Rêveberê Ajansa Roj News ragihand ku Wedat Hisên rojnamevanê dezgehê me spêdeya roja şembî ji layê çend kesekê nenyas hatiye revandin û piştî çend demjimêreka termê wî li ser rêya Dihok Sêmêl hatiye dîtin. Got jî cihê eşkencedan û lêdanê bi cisteyê wî diyar bû, daxwaz kir ji layanên peywendîdar û rêkxiraw li hember wê tawanê bêdeng nebin.